Qatilê bi xeyrî heq ji Xwedê natirsin. Eger çi gava ew ji Xwedê Teala tirsiya baye, ewî ev kebaîra hinda mezin nedikir, ev bunyanê Rebbil Alemînî danay, ev beşerê Xwedê Teala day, ewî bi xeyrî heq xwîna wî netirêt. Be ji Xwedê natirsit. Evê xwe bi alemê ve difeqînet, an jî seyara xwe difeqînet. Heke çi gava ew ji Xwedê tirsiya be ji Xwedê natirsit. Ew ji Xwedê tirsiya baye ew nerod bo kuştina nefsê diberî a bi xeyrî heq. Bi xeyrî heq. Bica mirov çi adisîne bi navê Îslamê vî emelî dikin. Îslama ji vî emelî berî ye. Eve kî ne ev hotkine? Eve zuriyeta wî ne yê li şevê Huneynê wextê bisilman bi ser ketîn piştî fetha Mekkehê 12 ebwabkêt ereba hatin şevê Huneynê hicûmî kire bisilmana. Bisilmana bi qota Rebbil Alemîn ew şikandin. Ewilî bisilman şikestin paşê Xwedê Teala nesret da bisilmana bisilman bi ser ketin. Gelek xenîme ketine bit bisilmana. Pêxemberê Xwedê wê rojê silav ser pêxemberê Xwedê bi teqsîma xenîmeyê da gelek mal pitir da hindek mezinêt ereba. Zalamek hat û got ya Muhammed hada Qesemun ma edelte fîha. Evelêk vekirnek bû ev rûkeya te edalet tê de nekir. Wa mebtexeyte bihî wechellahî û mexseda te bi vê teqsîmê lêkvekinê ne razîbûna Rebbil Alemînê. Pêxemberê Xwedê rabû gotî Îza lem ya'dilillah ve rasûlehu fe eyyu yehkumu bil adli. Eger Xwedê pêxember edaletê nekin, pa kî de edaletê kin? Ma ez dizanim an tu dizanî, Xwedê emrê min kir ez ho bikime. Eger ez ho nekime, ev mezine û ev maqîle, ev êl û eşîrê xwe ve nayên misilman bibin. Şola min e ne ya te ye, Xwedê emrê min kir di çendê. Wextê ev zalame çûy pêxemberê Xwedê emir kir got yexrucu min di'di'i hâzâ qewmun fî âxirî zemanî. Nîmaya zemanê gotî hindek zurriyet dê ji pişta vî mirovî derkevin. La yucawizu îmanuhum helaciruhum. Îmana wan ji xwedê sîngê wan naşte dilê wan da. Ve yexrucune mine'd-dînî kema yexrucu sehmu mine'r-remîyetî. Dê ji dînê redin wekî tîr ji kivanê derdikeve do diçin. Gotiyê gotiyê kuştinê digel wan bike bi destê xwe, bi ezmanê xwe, bi sîlehê xwe, ew ê xwedan ecre roja qiyamê di dest Rebbil Alemîn. Innehum şerre qetla tehte edîmî semay. Xirabtirîn kele xwe kuştîne ew mirov li bin şebeka esmanî yê wan bikuşt. Xetera wan geleka mezin e. Aha ev ew in hê dest pê kir zuriyeta vî ji xewarica. Wextê Îmam Elî radiyallahu teala anhu û heta la ezel aha vê gavê jî. Ev ew mizin zuriyeta wî ne hê. Ev ê bi alafa bisilmana dikujin, jinik û zalama dikujin û biçîka dikujin û mala bi ser de dikin û îbadet dikin aha ev ew. Eqîda wan eqîdeka fasid e. Tefsîrek ji eqîda wan her hakimekî hukmî neke di Quran û suneta pêxemberê Xwedê kafir e. Ve men lem yahkum bima enzelallahu fe ulaike humul kafirun e. Kafir e. Û pa ew kesê kê hukmê kafirî jî razî bit pa ew jî kafir e. A vê gavê eqîda wan de em hemî kafir in. Malê me, jînket me, eyalê me, nefsê me hemî got helal. Ha eqîda wan ev e, ev e ev pîke mirov e. Bi navê Îslamê. Heke vê bi navê qewmiyetekê ba, bi navê elmaniyetekê ba mirov aştin. Bes bi navê Îslamê hotkine, ev e Îslam nîne. Hişyar bin, teqwa Xwedê bikin. Destê xwe dirêj nekin van pîke mirova. Em xirabîn, bes hîç xirabiya me negehişte wê derecê ku em spêdê re bîne ve, tijî kolanê me keleq û û biçîk û zarok û pîremêr û pîrejin. Hîç em negehiştine wê derecê. Înşeallah bi hewlîllahî we quwetî Rebbil alemîn xirabê me ji dê baş kir û Xwedê Teala başê me ji dê başê lê zêde kir. Şukra te dikin ser van nêmeta ya Rebbî tu me ji van e berî kî û ev e jî ji me diberî ne.